Ev mesele hanê meselekê gelekî xeter. Yanî ne tenê dibe hinek bêjin ma kursî û nizanim çi û çi qeyse kursî bin lê têra kesayeta nakin, mijar ne mijara kursîya ye. Mijar mijara maf e. Îro roj heger em razîbûna vêya bidin tê wateya ku gelek tiştê din wê ser bên avakirin û vê çaxê jî em mecbûr in qebûl bikin. Ji xwe mînaka Mersûmê 13 ê ku derheqê zimanê kurdî weke zimanekî netewî ne wek zimanekî fermî, cudahbûneke mezin navêna ku zimanê fermî be û zimanê netewî be. Yanî zimanê netewî wê ji ser bêje kesekî şê xwe bi te nayêne û tu pê biaxive, tu ji xwe re pê bistirê, tu ji xwe re pê çîroka bêje. Ema zimanê fermî tê wateya gerek ev zimanaya di hemû belgeyên wê dewletê de bêne nivîsandin, di danûstandina de, di çûnûhatina de, çi di hundir çi welat çi ji dervî welat, çi xwendin û nivîsandin bi wî zimanî jî ê derkeve pêş. Ji bo wê ev mîkanîzma ku hatiye dayîn ji roja ku ji bo Meclisê Gelan ji roja ku danezana destûrî derkete Pêş ev avakirin hêdî hêdî li ser hatine avakirin û dixwazin di hundirê wê de hem gelên Sûriyê û bi taybet gelê Kurd û doza gelê Kurd êdî di van meselehanê de bifetisînin û tune bikin. Em guh nedin axaftinê wan î ku dilxweşiyê didin. Siyaset ne bi dilxweşkirinê ye. Siyaset li ser erdê bi imzeya ye, bi nivîsandinê ye, bi qebûlkirinê ye, bi derxistina qanûnê ye, bi derxistina destûrê ye ku mafê gelê Kurd di hundirê wê de tespît bibe.